سلاڤۆڕێز بەخێرهاتن ئەس ئاهەنگ حەبیب هەورامیمە لێکۆلینڤان لە دێسکا لێکۆلینا تورکیا لە ناڤەندا لێکۆلینا سبەی لە هەرێما کوردستانی عێراقê ev jî bernameya me Frontline Talks e ku yek ji bernameyên navenda lêkolîna Sibê ye. Berî ku ez dest pê bikein, dixwazim notekî biçûk bêjim ji bo her şaşbûnek di kurmanciya min de ez dixwaza lêborînê dikim çunka ez bi xwe soranî hewramî me. Di weşa îro de em li ser micropolîtika avakirina nasnameya Kurd ji nû li Tirkiye di aliyên devleta Tirkiye ve bi rêya pêdanên mafên çand û praktîkên çandî daxivîn. Dixwazîm bipirsîn çawa dewleta Tirkiye nasnameya Kurdî bi rêya mafên çand û praktîkên çandî ji nû ve ava dike. Mîvanên me yên îro akademîsyanekî navdarê Tirkiye ji porê yasayê û şrovekarî siyasî je. Di heman dem de mamostaya zanîngehê Dîcleyê li Diyarbekir. Associated Professor Vahab Çoşkun. Profesör gelek bixêr hatin ji bo bernameyê me Frontline. Gelek spas dikim ji bo vî bernameyê ji bo we xwendina we gelek spas darim. Sax bî inşallah. Ez bi pirsa xwe ekî dest pê dikim. Bi nerîna te devleta îroya Tirkiye bi serokatiya Recep Tayyip Erdogan hewl didin nasnameya Kurdî ji nû ve pênasib bike bi rêya pêdanên mafên kultûr û çandî? Yani ew mafê çandê di Tirkiyeyê ji bo Kurda gelek dîrokekî wî dirêjeyê. Kurd gelek demekî dirêjî ji bo vî mafê xwe çandê tekoşînekî didin, mücadelekî didin. Devleta Türk gelek demekî dirêj mafê Kurda nas nedikir. Bi rastî hebûna Kurda jî nas nedikir. Yani got li Tirkî herkes Türk'ün Kurd jî tünenin Kurd ew bi xwe jî Türk'ün. Lêbelê vê siyaseta Türkiye di sala 1990 de guherî gelek guherînekî mezin li biraçê bû. Anka Kurd kabul kirin, yani hebûna Kurda kabul kirin, hebûna çanda Kurda kabul kirin. O der heqê diyadê jî gelek di yasayê xwe de guherandinekî jî mezin çêkirin. Lêbelê anka dîsa di destûra Tirkiyeyê de kesê li Tirkiye dijî giştî wek Türk tê hesab kirin. O di destûra Tirkiyeyê dîsa mafê Kurda heta îro nehatî nas kirin. Ya pirsgirêkekî mezin e. Em karin vî meselê li du çerçeveyê de mezekin. Ya yek di alî destûrî yek jî di alî qadî de di fiîlî çawayî. Mesela îro Tirkiye di qada perwerde de kurmancî nas kirî. İro mektep hûn karin gedê xwe wexta bişînin mektebê hûn karin ew dersa Kurdî wan gedê bigirin. Ya jî li zanîngeha Tirkiyeyê li zanîngehê Tirkiyeyê de hûn karin mastera bilind bi Kurdî bikin, hûn karin doktora bi Kurdî bikin. Feqet anka di ew de destûrê de diya cî nagirin. Ji bo wî Kurd daxwazê xwe gelek bi zelal tînin ziman. Yani dibên bira van mafê me çandî di destûrê de jî bêhnas kirin. Di destûrê de jî mesela perwerdeya zimanê zikmakî bêhnas kirin. Ya heta anka nehatî nas kirin. Ji bo wî li bira ekekî tekoşînekî berdewam dike. Devlet heta ji destê wî tê ji daxwaza Kurda sînordar bike. Kurd jî heta ji destê wan tê dixwazin qada xwe fire bikin. Di hem di qada çandî de hem qada siyasî de vê sînorê xwe fire bikin. Vê vê tekoşînê navbera devlet û Kurda berdewam dike. Gelek spas. Li em ez dixwazim mesela serî tiştekî rabwestim ew jî mesela nasnameya çandî performatik e. Em dizanîn mesela di ilmê siyasetê de tiştekî heye nasnameya performatik. Em dizanîn wekî tu got mesela di axiftinê xwe de wî nîşan kir ku niha di nav Tirkiye de tiştekî wisa heye ku devleta Tirkiye mafên çandî Kurda dide. Lê mesela di aliyê destûrî de tiştekî wisa pêşbiçûnekî wisa nîne. Bi nerîna te ev hemî ev tiştî ku em behs kir ev meعنayê wî niye ku mesela devleta Tirkiye dixwaze yani intentioneka wî heye ku nasnameyeka çandiya performatik ji bo Kurda çêbike di Tirkiyeyê de tamam lê mesela heqê destûriyên wan heqê qanûnî wan di nav qanûn de mesela nebêje bi
مثلا بخاطر اویکو اف ناسنامه چاندی دهاتی ده مثلا 100 سال دهاتی ده ناسنامه قومی کردی به ناسنامه که چاندی پرفورماتیک. Yani Armanca devlet emkarı bejin biyayı. Devlet duhazı Kürt sinoleki de kabul bike. Hı O hı. vi nasname veji vek nasname ki çandi vek nasname ki otantik vek nasname ki performatik brader kevholi livra perskri ki namine. Fakat vi nasname ji ali hukuki o ji ali siyasi vakta dahvaz tecrübe naskırnavi livra sekine. Lebeli emzanın yani Van tekoşina nasname liciki de nasekine yani Armanca devlet viyayı rastı lebeli Kürt her derin daha fazla huz ededik ki ali siyasi o ali hukuki yani diben emkarın anka nasname yaxud qada de derxin hole enbiya nişan bidin lebeli viya jibo me qim nake gerek vi nasname ji ali hukuki ji be kabul kirin ji ali siyasi ji be kabul kirin çünkü vakta ji ali hukuki o ji ali siyasi ne kabul kirin سبب نسبة هون إيرو قضاوي فريد كن سبب نسبة هون قضاوي كم بكن هون قضاوي قال لك تانج بكن دي أو كي هي في تهلكة بل كردا هي إيرو كرد مثلا وقت النوروز يدجي نصنا ما ياخد إشارة دن de kada futbol eder, kada spor edici nasnamaya xo nişan dikin, bir rengi xo, bir dengi xo, bir strani xo, hebuna xo derdixin hole via ki gelek mühim ji bo mobilizasyona gelek mühim ji bo mobilizasyona nasname gelek mühim lebeli via biteni seri xo evknene çaresertiki nene çünkü ji bo nasname bi teminat bibîne ji bo nasname garanti bibîne gerek bir nasname de destur edici bir naskın gerek Hı bir hı. nasname ali siyaset edici ve naskın ji bo rastı yani Armanca devlet evi devlet dixwaze bir nasname bir nasname ki performatif bibîne kada çandî de bibîne neke bir kada siyaseti o kada hukuke lebeli Kürt daxwaze wan ji ali siyaseti o ji ali hukuke jî her dere zêde Hı. يعني جبو من قالك يفتش انترستانجا وقتی که dibe. مثلا كرد ناف تركيا ده دخازة كو ناسنامه وي حقيقي تشبه تمام ودهمان دميجي ده دولة تركيا دخازة مثلا ناسنامه بيرفورماتيك تشبه اف دو تو مثلا دو تشتي قالك جدانا جيه والنهاجي دي تركيا ده برسكيريا كاشتي تشبه يعني مثلا اف تشت يعني مثلا باشروجا ام بصوراني دبيجين هاوكيشا يعني جي بانجليزي دبيجين equation پاش روجاوی equation چه دبه يعني حكى Evet. هرتم بردوام به بردوام به چه دبه مثلا Yani jibo دبه مرحلة vinasname نتويا كرج تركيا ده. ha tamam. Yani bir jibo bir kabul nekrin nasname gerek merel diroka Türkiye'mizdeki diroka Türkiye ser komarya Türkiye ser nasname ki hat inşa kırın. Yani gora Türkiye gora destura Türkiye le Türkiye tene kavim ki bu Türk hebun Hı hı, evan mahvevan hebun mahvedine mahve kavmedine mahvevan tünebun. hı hı, Jibo mesela kurmancı gellek salezede le Türkiye hat kadar hekirin hı hı, bu Kurdî peyvîn ew ceza dîtin devlet ceza daman vesaire. Yani ji vana derbas bu Türkiye. İro ji bo nasname Kürt kabul bike goherandinekî mezin gerek Türkiye de hem sistema xuya devletê de çêbike hem jî de evkê xwe de mejiyê xwe de gerek goherandinekî hı çêbike. hı, Yani gerek kabul bike Kürt jî xwediyê vî memleketênin ew jî xwediyê mafin û mafan ew jî dixwazin mafê xwe de desturê de bibînin. Lêbelê devlet hîna ez werd fikirim hîna jivyara ne amadeyê. hı Yani hîna ji bo vî guherandina fiîlî û vî guherandina hı, zihnî hîna ji bo vîya ne amadeyê. Dixwaze vî kadê di evkê di vî nasname di qada çendê de tenê bibînin. Lebelê ya ne mümkün. Yani sibe düsbe eğer devlet bir siyasete xu berdevam bike ev pirskreka Kürt de Türkiye jî ev berdevam bike. Pirskreka Kürt ve jî qala bikir mere karı de
دو قادا ده بده دستی یک Hı قادا چکی yani hı hı libra şereki heyi bir şereci çil sal zedetir berdevam kir به هزاران کسا جیانا خو هندا کرن ویاجی پرسکری مزن در خسوله آنکا جبو وی چک جهولی رابه پروسسی کی دمشی ویا gelek mühimi lebeli tene çek jihole rabı emni karın bejin pırskrika kurçi çareser buyi. Jibok pırskrika kur çareser buyi gerek dahvaze kurda de kanuni de desturi de benas kırın. Van dahvaz açıyı mesela iro gelek tevgere Kürt li Türkiye'nin gelek partiye siyasi ser prskrika Kürt şughul de Türkiye'nin vakta emle bername van mezedikin vakta emle programı van mezedikin en viyadi binin. Mesela se hep daxwazenin. Kürt daxwazın zamanı xud hem karubarê devletê de o hem jî de perwerdeyiyê de bikarin. Anka viya derfeta viya tünî mesela viya dixwazin. Kürt dixwazin li kêra dijîn, li kîjan herêmî dijîn, li kêra bajar dijîn dixwazin hinkî dinê biryardar bibin. Yani biryar destê wan de bibe, viya jî gelek mühim e. Kürt dixwazin tarifa hemwelatî li Türkiye veguherandin. Çünkü hı destpêka bernameyê de jî min got anka Türkiye de destura Türkiye, gola destura Türkiye li Türkiye herkes Türk e. Yani gerek o Türk kabul bike. Kürt viya naxwazin yani Kürt ben em hemvelatiye Türkiye'nin tamam em Türkiye dijin tamam hı lebeli em ne Türk'ün. Yani em hemvelatın fakat emej kavmi vaktahum bipirsin em Kurdun gerek hum vi nasname eme kabul bikin. Anka van daxwaza ji her ali parti ji her aktör siyasi te zimandar. Ji bo wî eğer Türkiye dixwaze bir pirsgirêka Kürt çareser bike tenê biçêka gerek nesekin tenê li rûra nesekine yani çek ew jî holê rabe fakat ew qada siyasetê de tekoşîn di qada siyasetê de ew berdewam bike gerek hûn van sê heb daxwaza kabul bikin o hûn di vana de jî destûrê de jî binivîsînin eğer wer çareserî ki wer ve inşa kirin peşeroj de li Türkiye em karin bêjin nasnameya Kürt binê garantiyê dê binê teminatê dê eger hı. viya çênevî bi çaxê vî nasname gelek tehlikekî mezin ber gelek tehlikekî mezin. مادام tu behsê mesela tevgerên Kurdî kir nav Tirkiye de heta ji dervê Tirkiye jî kam Hı hı. pîsekî behsê wan jî bikein. Mesela tu niha li em dibêjînin Bakurê Kurdistanê yan ji Hı Tirkiye hı. dijî di nav wî kulturî de di nav wî hikm û siyaset û sistem de dijî bêjina wan yan jî bêjin fikra wan çi ye ji bo ev mesela tişta wan mesela wan di waqî de siyaset dikin di nav sistemê Tirkiye de li bêjina wan çi ye mesela fikra wan çi ye ser vî yekî Yani tabii Türkiye gelek parti cuda henin. Hı hı. Nav kurda da gelek parti cuda henin. Viyajı tişteki gelek normal Ankara'lı Başuri Kürdistan'ı ji vakta Evet. honu partiya mezediken ji hevdu cuda cuda fikri van henin. Türkiye ji ez karın bejim se hep evkey se hep ji hevdu cuda fikir heye di Hı nav hı. partiye siyasi de. Yek mesela ew dibêjin vî pirsgirêka Kurd ji bo çareser bibe tenê rêkî heye ew rê jî rêya azadiyê. Ancak Kurd azad bibin û ew Kurdistanekî azad inşa bikin wî çaxê pirsgirêka Kurd ew çareser bibe. Fakat bana di nav ya de tesîra wan gelek kêm in em vîya bêjin. A diyem ew dibêjin van ew dibin ji bo pirsgirêka Kurd li Türkiye çareser bibe gerek sistema federasyonê bê kabul kirin. Hı hı. Yani Türkiye ev Kurdistan wek devletekî federe kabul bike o vî sistemekî li Türkiye tamamı sistemekî federasyonê inşa bike ancak di wî şertê de pirsgirêka Kurd çareser dibe. Vana jî evî fikrê müdafaa dikin gelek parti yani li Türkiye o ESM jî ew dibin yani azad buna azad buna Kurdistan jî federasyon jî di şert û mercê Türkiye'de îro nerealistin
ji bo wê Tirkiye Kurd gerek Türkiye jiyana xwe berdewam bikin feqet gerek Tirkiye mafê Kurda nas bike nasnama Kurda nas bike û van maf û nasnameyê de di destûrê de cî bigire. Yani sê heb fikrê cuda nav Kurda da heye li Tirkiye em karin vêya bêjin. gelek spas. Em behsî tiştekî din jî dikin. Di nav siyasetî de teoriyekî heye ku dibêje mesela everyday state formation yani çêkirina devlet bi aliyê siyasetên rojî be. Tu her roj tiştekî çê dikey di aliyê mesela Joel Mikkel hatiye çêkirin. Tu her roj tiştekî dikey ta wî tiştê normal dibe û wî jî dibe mesela dibe de çandek kulturekî û paşî mesela be têpirîna kat ev tişte çê dibe. و د ترکیه جی دم زانین مثلا سیستما ترکیه سیستما که مرکزیه له همان کده ده همان دم ده ام مجلس شارداری ده ناف ترکیه ده هنه و رول آوان گلکیه يعني اف تشتكي قالك مثلا تناقض او بيجن مثلا جداكاريه كنت مثلا سيستمات مركزي بيتن باشي مجلس الشارداري هبن بناريناتا رول رول وی مرکزی شارداری دناف ترکیه ده يعني دناف باكوري كردستان ده بيجن يعني بيجن تركيا چیه که مثلا حزب دستلاتدار ترکیه AKP دخوازه مثلا دریوان مجلسان ده اف مثلا performative identification چیبکه Ya ev jî diguhere yani mesela siyaseta AK Parti jî diguhere ev çawa van herema idare bike der heqê viya de jî wexta hûn diroka AK Parti mêze dikin gelek fikrê cuda hene. Mesela 2004 da AK Parti kanunekî derxist gora vî kanunê Türkiye gelek devletekî gelek adem merkezî bibe. Yani Türkiye merkezi devletekî bû fakat viya kanunekî derxist AK Parti got bi vî sistemê Türkiye nameşi çünkü Türkiye devleteki gelek mezine 8 milyon nüfusa wê heye hûn vana giştik ji paytextê nikarin idare bikin. Hûn giştik van bajara ji Ankara nikarin idare bikin. Gerek hûn hinkî raye, hinkî wezife devrê van bajara bikin. Van bajara ew karûbarê xwe berdewam bikin. Viya got. Fakat vî kanunê wî demê Serokkomarê Türkiye Ahmet Necdet Sezer hebû viya kabul nekir o vî yasa vî kanunê ji parlamentoya Türkiye derneket. Dawiye AK Parti ji vî fikrê xwe dev ji vî fikrê xwe berda. Yani sistemekî ademî merkezî AK Parti diparêst fakat anka gelek sistemekî merkezî çêkiriye. Vî bi vî sistema merkezî jî Türkiye nameşi. Yani çünkü welat mezini, hejmara insana zêdeyî, hûn vana giştik ji Ankara'yê nikarin idare bikin. Gerek hûn van wezife, van raya hinkî hûn devrê şaredariya bikin, hûn devrê bajara bikin. Viya vî evkê vî pirsgirêkê ber Tirkiye disekine. Eger Türkiye yani sistemiki ademî merkezî înşa bike wî çaxê ez bawer dikim van pirsgirêkê anka em ser dipeyvin ew gelek çareser bibe. Çünkü vakta sistemiki ademî merkezî înşa bibe gel ew wer bi fikrê vî memleketê ez idare dikim, vî erdê ez idare dikim. Derheqê vî memleketê de kî jan biryar derdikeve van biryara ji min derdikeve. Yani ez ser vî desletdarim evliya bi fikrê. Vakta evkê wî çi yani ihtiyaca wî çi, pirsgirêka wî çi, eyvan ihtiyaca bo pirsgirêka evî çawa çareser bikin, evê biryar bidin viya. Ya viya jî tabii guherandinekî mezin ji bo Türkiye derdixe. İro fakat heta îro yani vî demê de em karin bêjin Türkiye vî merkezî ji bo vî sistema merkezî ji destê xwe derxistina wî em hîna nabin. Yani wer naxwazin ji vî sistemê ji destê xwe derxi. Mesela vakta vî pirsgirêka Kurd hinkî dinê zêde bû, vakta şer hinkî dinê zêde bû. Türkiye mesela van şaredariya giştik dest da ser wan. Mesela kayyum avet ser wan. Yani van kayyuma. Vakta van kayyuma hatın livra pirsgirêkî zêde bûn. Çünkü kayyum gel
irada xo nişan dayı, yekî hilbijêriyê, gotî biraviya min îdare bike, feqet hûn vêya ji wezîfê digirin û memûrekî tayinê bira dikin, karmendekî tayinê bira dikin. Gel vêya nas nake, ew gel nas nake, vêya pirsgirêkî mezin derxist olê. Ji bo wî pêşaroja Tirkiyeyê de meselekî mühim e vêya. Yani Türkiye çawa sistemekî îdarî tanzîm bike. Vêya tenê ne ji bo bajarê Kurdê, ya ji bo mesela Türkiye alî Türkiye dinê jî pirsgirêkî mezin e. Yani ji bo Trakya jî pirsgirêkî, ji bo Behra Spî, ji bo Behra Reş, ji bo wan herêma jî pirsgirêkî mezin e. Lê belê anka hîna işaretekî dernekekî Türkiye ji vê mesele ji vê sistemê dest berde. وی صحت خوشیانی اف اخفتن گلک انترستینگش بومن تو بحث مثلا وی سیستمی کر بنارينا تا دناف مثلا بأف سيستمي كون هاد تركيا دا دمشة وان دكارن مثلا تشتكي تشابكن تشتكي ديمقراطيزة تشابكن و كو اف ناس نامية كردي بي قبول كرن و اف performative identity شنبت يعني بهمان تطلعني Yani مثلا انها ya tabii ya Merkar'ın do alimizeki yek devlet elekçava siyasetteki bir meşine emzanı ya o Kürt evdaha zahu çok az zede bikin. Yani de ali siyasi de kadar siyasi de Kürt evdaha zahu çok az zede bikin. Mesela hatta Hazaru Neslun Nodi devlet vana iki nas ne dikir? Yani van mahfa iki nas ne dikir? Mesela hundu karabun ve şaneki bir Kurdi içe bikrana hundu karabun rojnameki bir Kurdi derhistana vesaire. Ya jî partî ser mesela eğer partî ki di bernameya xwe de di programê xwe de bigota Kurd henin zimanê Kurda henin viya ji bo wî girtina wî partî sedemekî derdixisûne feqet viya hat guherandin. İro Kurdî hatiye kabul kirin televizyona devletê de kanalekî 24 saat bi Kurdî weşan dike o zanîngeha devletê de bi Kurdî tez denîsandin vesaire. Yani bana vî guherandinekî mezine sibê peşerojê de jî evî çawa vî nasname evî çawa tekevî çawa formekî viya hem guherandina devletê hem jî daxwaza Kurda li her du alî jî li her du aliya jî meze dike. Ez viya dibînim. Vaqta gelê Kurd meze dikim ez viya dibînim. Kurd li Türkiye her derin zede bela dibin. Yani îro Türkiye heft hep heremê wî heye ji alî îdarî û li wan heft herema de jî Kurd jiyana xwe berdewam dikin û hejmera wan zêde dibin. Yani viya ewkekî delîlekî lê belê çok az nav Türkiye belaz dibin av jî li nasnameya xwe xwedî derdikevin. Yani îro em dibînin gelê Kurd van daxwazê xwe hem bi çandî tînî ziman hem bi siyasî tînî ziman. Qadekî mesela îro wexta her dere qad fire dike. Yani îro di qada sporê de nasnameya Kurd xwe nîşan dide. Di qada sinemayê de, di qada şanoyê de, di qada edebiyatê de. Yani her derin nasnameya Kurd hinkî dinê derdikeve. Pêş ez bawer dikim viya berdewam bike. Yani vî tevgerê berdewam bike. Viya ev di tesîra xwe ser siyasetê jî nîşan bide. Yani siyaset nikare ji vîya bîgane bibîne. Tiştekî war tune gerek siyaset van daxwaza bibîne ser van daxwaza jî evkekî sistemekî nû tanzîm bike. Li vira derfetekî destê Kurda de jî Kurd mesela îro hejmera wan zêde ye Türkiye dixwaze bibe desthilatdar bibe gerek piştgiriya Kurda bigire. Yani hatta piştgiriya Kurda negre desthilatdar nikare bibe. Ya em de hem hilbijartina giştî de dibînin hem hilbijartina heremî de dibînin. Mesela CHP piştgiriya Kurda girt bajarê mezin giştî şaredarî qezenç kir. AK Parti piştgiriya Kurda wenda kir, bajarê giştî şaredarî wenda kir. Yani viya derfetekî ji bo Kurda heyî. Kurd eger karin vî derfetê xwe bikarînin, wî çaxê van daxwaza xwe di destûrê de jî ew jî bigire. Van daxwazê wan ew destûrê de jî bigire.
Yani teni nasname, teni vak nasname ki performatik evi nemine, evi nasname ki siyasi o nasname ki hukuki gibi be evvel form ekici kazanç bike. تمام وام Hı hı. بيتشك بحثي ويا كيجي بكين تو قد مثلا عاقبة وتشجيريا كرداكريا ويتكاريا مثلا سركافتنا خب بدس بينا و سروي بشجيري ام ديد مثلا در روجين بريدك ورجب تيب اردوغان سر كمارة تركيا بيروز باي خوش سركافتنا آمد سبوري كد Hı وتوجي hı. قد كو مثلا اف بشجيريا جبو مثلا آمد سبورا جبو كردايا مثلا كو برسك جبيري اف آیا اف اف پشتگیریەکە دموکراتیکە حەقیقیە کو مثلا ام بکارین بێژین داهاتیدا دەبێت تشتێکی مثلا مهمتر کو حەقا کووردا دناو دەستور و قانونên Tirkiyada جێبجێ بە یان jî ev bitene performative ji bo Hı wê ye hı. mesela tu piştgiriya Kurda dikey piştgiriya Amed spor dikey piştgiriya heqên çandê Kurda dikey ji bo mesela destkeftekî katî û siyasîya xwe paşan dest ji wî siyasetê berdide. Yani televi pirozbahi ji bo ew ji bo nasnameyekî siyasî işaret nayê qebul kirin ez vêya bêjim. Yani pirozbahî kir vêya tiştekî mühim bû. Ahmet Spor jî rêveberiya Ahmet Spor jî ew demekî kin de ew ê herin Serokkomar ziyaret bikin. Vêya wertesîrekî wî heyî di ewka Tirkiyeyê di nav Tirkiyeyê de vi mesele ki hiç normalize dike. Jivya yani hem nasnamaya kurda normalize dike. Yani işte Ahmet Navi zaten Navi ki Kurdiye, Ahmet rengi Kurdiye. O herkes zanı Ahmet nasnamaya kurda temsil dike. Sero Kumar vi pirozbayı dike. Via nasnamaya kurda Navgeli Türk'te yani Navgeli Türkiye'de planiya Navgeli Türk'te normalize dike. Teni Serokomar Erdoğan Pirozbahi nekir mesela Seroki MHP Devlet Bahçelici Pirozbahi ji Seroki Ahmet Spor Şant. Deh sal beri via hunu karı bu fikren yani ve via ne dahat bir davet. İşte ki imkana via tüne bu derfeta via tüne bu. Fakat nasnemeye kurda her belada be, her çukas belada be, her çukas normalize be, mecbur aktöre siyasi livin nasname mezedikin o vin nasname kabul dikin. İro, vakta hunci ali destekleri mezevkin. Rast ev duhazın vin nasnameteni de kada performans edebemini. Bra vin nasname ki performatik mi be. Fakat ez baver dikim via ne mümkün. Yani via ji bo devlet çok az bixwazin via wersin ordar bike van aktörü siyasi çok az bixwazin via tenê de qada performansê de bêhîlin ez bawer dikim via nemihînin. Çünkü sibê duspê di qada siyasî de herkes evê piştgiriya Kurda bixwazin. Wexta piştgiriya Kurda bixwazin, biçaxê nûnerê Kurda evê van daxwazê xwe di formekî siyasî ew bînin ziman. Yani Eybej'in tamam via siyaseti emkarın pişkiri bidin ve fakat ji bo vî pişkirî dayin gerek unvan daxwazê ji alî kanûnî ji alî destûrî kabul bikin o vana di destûrê de binivîsînin. Heta nê nivîsandin çünkü via qetiyeta wî tuneyî sibê dispê hûn karin via biguherînin. Ji bo wî îro eger tenê îro em binirxînin ew dixwazin vî nasname di qada performatîk de bibîne fakat ez bawerim tekoşîna Kurda o mücadela Kurda ev vî nasnamekî siyasî bike ev vî nasnameya Kurd formekî siyasî qezenç bike. درسي أخيري من مثلا بيتزا كي واجه السياسة وتشتابيني كبحثة مثلا أف خورتين ماين مثلا خورتين كرداجي خورتين تركاجي مثلا دبيجن نيو جنريشن هم حميد صانين مثلا أف نيو جنريشن مثلا جنريشن أي آية تكنولوجيا آية سوشيال ميديا آية مثلا وان حمي تورن جواكي بكارتين سوشيال ميديا
يعني جي اي اي بكاردينن وتكنولوجيا بكاردينن نها مثلا وكي دبيجن حمي دنيا بويا جندكي بتشيك خورتي كردا وخورتي تركا حتى چند آمادنه کوی ناسنامه هفدو قبول بکن هم زانین مثلا the level سیاسی ده و کرینک هیا لکن بحثی مثلا new generation يجي بكين مثلا خورتي ما بكين يا اوان شي آمادن جبو يكي شو كم زانين سياسة جبو خلقه يعني تو Rastı. سياسة جبو خلقه Ya, tabii vakta me social medya civaki meral ura mizeki ura per gengeş kimezin heye per münakaşa kimezin heye ura gelek mesela diji nasnamaya kurda gelek tevger emdibinin diye rastı. Fakat ez baverdikim tene emlivi evkeli social medya ya van medya nüh mezebkin em nikarin bir mesele çaresel bikin ya nikarin bir mesele faham bikin. Ez le evke mezedikim, le diroka Türkiye mezedikim. O divi dirokede diki jan istasyon eder. Bas bir ez baverdikim ya daha gringi daha mühimi. Mesela Türkiye'de vardı bilejin de kada siyasete vi viyate iddia kirin. Vakta hun nasnamaya kurda kabul bikin gele Türk diji ya sekine ev ya kabul nakit. Fakat hatta iro de ali kanuni o ali siyasi de kijan gav hati avetin gele Türkiye diji ya ne sekine. İşte ki var menedit. Mesela vakta Hazar Nesul Nodi de kadehaya Kurdi hatıra kırın. Viçağı Özal Sero Komar bu via rakır rojname Kurdi derket ve şana Kurdi despekir. Kes via dişi via ne sekinin ya jî em via kabul nakin tiştekî war negotin ya jî anka devleta televizyona devleti kanaleki Kurdî vekir kesî dijî via ne sekinî. İro ji bo vê pirsgirêka çek çareser bibe pêvajokî berdewam dike. Em li raya giştî dikin sedî şestî sedî heftî piştgirî dide vî prosesê. Yani vî meselê de ez bawer dikim gelek mesafe hatî girtin. Yani gel evya kabul kir. Sibê dusbê jî mesela hûn di perwerdeyê de ji bo zimanê Kurdî cîkî vekin. Ya jî hûn di perwerdeyê de ji serî de zimanê Kurdî cî bidin wî. Livra gelek kes dijî via nesekine. Yani via siyaset medar ji bo xwe via astengekî dibînin. Fakat heta îro me dît ki livra astengekî tuneyî. Wexta hûn gel bipirsin, diraya giştî de hûn gel bipirsin. Mesela hûn dixwazin Kurdî bibe zimanê perwerdeyî ew wek ezberekî dibe na. Em naxwazin. Yani ji sedî pêncî êvan dibêjin na. Fakat devlet gavekî bavêjî, siyaset gavekî bavêjî, o via bike kanunî, desturê de via nas bike, dijî via jî nasekinin. Yani dijî via jî nasekinin. Ji bo wî ez bawer dikim livra biryar eybi de siyasetmedarın, aktörü siyasinin. Çünkü Türkiye geri Türkiye bir planı var jî fikirin. Yani de ben eğer devlet livra birer eki davise via ji bo peşeroja devleti, ji bo bekaya devleti, ji bo devlet ji bo muhafazaya devleti via kabul dikin. Ele ali dinleyici yani bir medya her çeşit derhis söyle mesela bere hukarım bu gotana Kurdi tüneyi fakat yok Kurdi heyi. هم بر کاربون بگوتانا به زمانی کردی هند کارن وشانی کی چه بکن وای امشان چه بکن بری هند کاربون بگوتانا به کردی هند کارن پرورده یا خو بردوام بکن ایرو زانینگه به سدیست کردی هنن کرمانچی هنن yani van ezbereci hat çıkandın van mi evk hebun yani de zihniyet van de hinki mit hebun van mita giştik hat çıkandın van ezbere hat çıkandın jibovi yani livra siyaset gavvaveji devlet kabul bike o de nasname de desturi de beni askırın ez baver rakım pırpırskiri ki mezin derke boli.
gelek spas profesör ji bo wexta te min ez pirsekî wisa nemaye heke tu tiştekî dixwazî bêjî di daviyê programa me de ez gelek spasiya te dikim. The floor is yours. Ez jî gelek spas dikim. Sohbetekî gelek xweş bû ji bo min jî gelek ez kê xweş bûm. Ji we re û ji hewa re kişî silavê xwe pêşkêş dikim. Sağ bin. Gelek sağ wî tu jî ji bo guhdarên me yên hêja di programa Frontline Talks de gelek spas ji bo wexta te hûn dikarin temamê helqeya ser platformên Sibê Research ve di aliyê mesela websayta Sibê Research yan jî bi navê Sibê Research ser social medyaya Sibê Research guhdarî bikin û jî bibînin. Ji bo gelek spas ji bo wextiya hewa û sağ bin.